ketiye. Agir ketiye cahnima min xewna ke. Çima naşewtê? He? Tu çima naşewtê? Xewna keve çavê min. Agir har kevçikê. Ego merheba ey mirovahî. Kuro zebanî û ji te re jî merheba. Oo xalê Şêro were were kerem ke tu bi xêr hatî. Nav xêrê da bî, nav xêrê da bî. Saxî, malî awa, emir, emir baş e. Ha baş e. Ê tamam me eciz neke dîrek derkeve ser vir. Ema xwe bavêje nava agir. Ya Xwedê jê razî here bisekine çi ecela te heye ya ez ji bo şewatê nehatime. Erê erê ez zanim tu ji bo çi hatiya. Mane min dosyaya te xwend. Ê. Yaw ew çi vir in? Ew çi vir in? Ew çi virê wehşganî ne? Rola virê çi la? Xwedê bi Xwedê ji te di cehnimê de cî namîne. Ez ê te şa. Yaw de hela bisekine Xwedê heq şehade peyvek derew ji devê min dernakeve. Heke ez derewa dikim ez an vî agirê hanê de bişewtim erê wela. Erê ji xwe tê şewtê. Ji xwe tê şewtê. Hela rûnê rûnê hela rûnê ecele neke. Erê erê. Te dibe qey ez li vir kêfê dikim na? Ka rûnê ka rûnê ka rûnê. Kura la te dibe kêf kêfa te ha. Kêfa min. Erê wela xwezî tu dibê hema hemî dinya bimrê werin ber destê me ez wan bişewitînim. Ya kêfa çi halê çilo. Welleh welleh heyat tune li vir. Wala. Bira germ e ger. 100 carî min got klîmayek li vir xist. Bira ne yazîxanek, ne klîma, hima bûzdolabiyekê deynin vir. Wê rojê min pîza xwest. Pîza ema min danî ser serê vî xweş germ bû. Ya min qola li vir ji bîr qola ya min keliya ya. Wala dolabek te nîne? Na wala. Ê wala wisa nabê dolabek te heq dikî ha. Ê ka ev xêr e te hatiye çi? Ka hêkê xwe bike bike. Meseleke te heye ka wê hêkê bike. Ana te behsa hêka kir meseleyek hat bîra min. Hela ka çayê te heye ya na? Ka bi ser çekê germ Hela hela çayekê ji me re çêke. Çekê germ bike. Ez ê ji te re behsa meseleyê bikim. Rojekê hevalekî min ji min re dihe fok anî fok. Fok çi ye? Ya fok fok ey hatî. Yek li ser cemedê wan ciyê sar dijîn o. Ji min re anî têjik bûn hîna. Înca got wan xwedî bike mezin bike got hêkê wan ji bo kevirê gurçikê pir baş e zanî. Hêk. Erê. Hêkê foqa. Erê. Yanî foq hêka dikin. Çima qey nakin? Bi şeref hek her hêkekê dikin qasî serê te. E wele. Ka deqekê deqekê ez agir biçekî har bikim. Har bike bike. Kuro ez şêro me şêro. Ez dikarim ji dîka jî hêka derxim ya te hê nas nekiriye wele. Ê bi Xwedê ê min got ez ê te bişewtênim lê min meraq kir ka çi bûya ê. Ê dostê min ji min re fok anîne înca ez wan carna dibim diçêrînim lo ez wan dikim avê. Rojekê min wan berê çemê Dîcleyê dayî ez jî xwe re ser tehtekî rûniştime û ez kilamê dibêjim lo. Kilama ez şivanê foka me lo ez şivanê foka me. Min hêrî wa qêrîne, heware, dengek tê. Tu zanî min xwe li deng girt ez çûm min hêrî wa palene orta havînê di zeviyê de paleyê dikin lo. Bi doşqa û fizeye ketine hevdu erê wele. Ez diqîrim deng naçê wan. Kuro bisekinin law bisekinin kes nasekinê. Hema ez çûm wele aha ez orta wan de ez aha sekinîm. Zanî min got bila hevdu nekujin. Ew gule û fizeyê ku tên li min dikevin ez aha dikim. Aha dikim bi berê berê wan didim jêrê lo. Ev di Matrixî talo fîşeka sekinê. Ê çima qey Matrix dikarê ez nikarim. Te fîşek aw sekinandin. Erê Xwedê heq şahid e. Piştre ez qêrî bavê bavê. Erê tu bavê kî. He. Îcar divê bisekine nasekine. Ez qêriya min got bisekine ez ê we bidim ber sîlah. Wan de sekinandin min got ka bêjin derdê we çi ye? Got xalê Şêro got cemeda me hindik maye. Cemed xêr e çi ye bo cemedê hûn şer dikin got erê. Ev ser bûzê şer dikin. Erê erê bo ser cemedê loz şer dikin. Ê hê min got armanca we çi ye yanî hûn ê bigên kê derê? Got wela em 40 pale ne. Ev cemed têra me pênc kesa dike. Got gere 35 kes werin kuştin. Ê te çima nehêla? Çima te nehêla? Hema tu dibê xwazî hema hemî dinya bimre û bata ber destê min. Ê bere werin em ez û wî tenê nava bi salan kes jî nayê. Ev naşewtê jî. Hala biselo. Ê. Min got min got xwelî li serê we be. Min got hûn ferî nakin, hûn şerm nakin law. Min got mêjiyê we jî wek cemeda ber tava havînê heye heliya ye. Min berê xwe da wan min got bisekine ez çim ji we re cemedê tînim. Îca ez hatim ez fikirîm ez ê cemedê ji ku bînim. Ez fikirîm fikirîm min got bi şeref hebe tune be li çiyayê Çîloyê heye. Zanî? Cîloyê lo min got hebe tune be li wê derê. Çiqa xweş e vira ew der hênika. Oo ez hatim min ji fokê xwe re got niyeta min ew ez ê hetanî Cizîrê werim di wê de ji Cûdî de herim herim xwe bigihînim ez Cîloyê. Ez hatim min fokê xwe re min got berê xwe bidim Cizîrê. Min dî gotin weh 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 yanê divê ez naçim. Çima hûn naçin? Divê Cizîr pir germ e. Xebera we heye. Ya çi bikim çawa bikim hema min her yekê wan eskîmo kir devê wan. Eskîmo lo? Eskîmo. Min çawa eskîmo nekir devê wan got tu xalê şêro tu kuda bixwazî. Ez li wan siwar bûm lê ez vêm hêdî here zanî. Min kronometreya xwe jî vekiriye. Tu bawer kî kronometre divê tiq ez vêm bakma. Ew dê tiq ez vêm heskî. Ew dê tiq ker boran tiq cizîr min dît derbas dibe. Hema min hesarê wî kaş kir û min berê wan da cûdî. Ê di reşayê de jî diçe. Ê pê çû eskî bo devê wan de haya wan jê tire ku ji avê derketine lo. Em çû nîvê cûdî min dî got xalê şêw çî jî me ka av. Min got la xalî serê we bê. Eskî bo devê we de haya we jê tire. Ê wele min ji wê derê hetanî çîro înca û min wan da pişta xwe. Ez li wan siwar bûm înca ew li min siwar bûn. Em gihîştin nêzî wê derê min dî camêrek li wê derê min dî got kutkey. Min got bi şeref em rêz bûme, zanî kurdî. Em bi got cîlo kîjan alî nîşan da em çûn wê derê de te bidiya cemedê, berfê. Îca kêf kêfa fokê min e ji xwe re leyzo xwe ser kaşo dikin wîç wîça wana xwe hewala davê. Min got ne wexta kêfê ye. Em ji bo cemedê hatine pale li benda me ne. Hema min kêrek derxist avêt ber wan min got alî min bikin cemedê bibirin. Min kêra xwe derxist tam li cemedê xist min dî yekî got selam û eleykum. Me lê nihêrî got xalê Şêro ma ne eyb e ji te re law. Got tu fedî nakî law tu şerm nakî. Heyra min got çi bûye min çi kiriye. Got erê xalê Şêro. Got welatê me kirine çar perçe. Got ew jî têr nakin her roj bombeye davênêkê. Daristana me dişewitînin. Got piçek cemed me mayê tu jî wê perçeke perçeke perçeke. Wisa negot. Wisa negot min xwe xwezî hema vê cemeda hanê biqelşî ez tê de biçûma xwarê lo. Ez ew qas Wala te xweş. Te cemed nebir ne ji wir. Na min nebir wan. Wala te heq kir ez ê yekî derxim. Derxe derxe. Wala tê hê pira derxe. Ê ê min got tamam ev ev cemed bibe zêr jî ez nabim. Min ji pokê xwe re got welatê we li ku ye yekî wiha kir wî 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 yê din pirsim dê wî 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 yek vî alî nîşan dê yek wî alî nîşan dê. Hema min berê xwe da wan min got anha bi destê hev bigirin dîrek herin malê hûn ciyekî neleyzin ha. Wela min berê wan da malê û ez di ortê re çûm. Ez çûm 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 min nêrî ez hatim ciyekî hemû der cemed e. Tu zanî ciyekî siyet roj moj tune ye li wê derê. Min meraq kir min got gelo ev der kê der e? Min dî wa camêrek ji wê de hat silav da min got selamu eleykum. Erê wela Xwedê heq şehade. Min got ana vê dere kê dere ez kîzan wel el kîjan welatî me min dî got welat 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 nizanê navê welatê xwe nizanê. Ê min got wela ez ê navê welatê we deynim. Siye ya min got bila navê welatê we Sîberya be. Xwedê heq şehade. Sîberya? Sîberya înca pişt ra devê wan rûneniş kirin Sîbîrya lo. Min danî. Yaw hê hê min nû derxist. Ê bavekî bav. Ê bi Xwedê te heq dike ha. Ha bav. Bi ca navê Sîbirya te danî. Erê erê. Ê. Ne ew qasî. Ê min got ji miletê we re dibê çi? Min dî got ez kî me ez kî me hûn kî ne? Min got ez kî me ez kî me. Min got temam bila navê we mileta we jî ez kîmo be. Ya wella bawer nake. Bawer nake. Ax zeber. Bi Xwedê ez meraq dikim. Ê pişt re. Ê ê. Wellahî go pişt re go xalê Şêro min got ez hatime cemedê. Go ya te navê welatê me daniye, navê mileta me daniye. Go hema çiqa ceme ji te re lazim e bibe. Ez rabûm ketime ez bi kêra xwe cemedê dibirim û davêyim ser hev, davêyim ser hev, davêyim ser hev. Min pişt xwe nihêrî min ji cemedê çiyayek ava kiriye. Ê tê çawa bibî? Ez jî wê fikiriyam. Min got heyra me qa cemed jê ke ez ê çawa bibim. Ez fikirîm fikirîm min got bi şeref ez ê ji cemedê keştiyekî çêbikim. Zanî ez ê wê cemedê bidime serê û di oqyanosê de bivim. Wellew bawer nake. Te bi cemedê gemî keştî çêkir. Min keştiya xwe çêkir û min berî oqyanosê da. Bavê bavê. Ez hatim oqyanosê, ez hatim di Swêdê de, di piştre hatim Norveçê de, di wê de niyeta min ew ez ê werim Cebelî Tariqê, di wê re derbazî Mêrsînê bibim, ê ji xwe Mêrsîn hemî Kurd in. Ez ê bêm tirê xwe weynim, ez ê cemeda xwe lêkim û weynim Amedê. Ez hatim Cebelî Tariqê, min hesabek nekiriye. Ez hatim boğaza wê ew tengava wê heye. Erê. Ez dinêrim ku nakim keştiya min tê re derbas nabe. Çima? Nebî firehiya wê derê 14 kîlometre ye, min keştiya xwe 15 kîlometre çêkir. Ê te çawa şaşê ke? Ya de ez carna şaşiya dikim lo. Ê. Ê ez çi bikim çi ez karim firekim ez karim 5 deqe da 20 kîlometreye firekim. Lê ez vî alî tehm bidim wê Spanya xerab bibe ez vî alî tehm bidim wê Fas xerab bibe. Ê welat xerakirin tiştekî çawa ye kes qasî min nizane Xwedê heq şahid e erê wala. Yanî piştî vê peyvê Xwedê te heq kir ez ê êzinga te ve. Şeref te êzing te da nehişt. Wallah te heq kir. Kurwa şêro me şêro bi peyveke ez agir jê. Ma wîjdana min jî heye. Erê wala erê wala. Wala te rast got ha. Abî zebanî hanê re jî wijdan heye bi hin kesa re tune ye bi şeref. Ê mane mane em jî ji zikê diya xwe em zebanî derneketin. Dewsî. Mane ez jî zamanekî mirov bûm ha. Welle. Walla. Roj Cizîrê me. Cizîrê. Hewsê te karê xwe dîtiye bi şeref. Erê ez Cizîrê dema min rehmet kir. Ê. Me anîn cehnimê yaw davêjin na av agire naşewtim. Ez hînî germê bûm a Ava kelandî min dakine naşewte feyde nakir. Komir tiştek feyde nekir got çi bikin çi bikin yaw ev naşewte. Ê got bibe zebanî ji xwe re. Subhanallah zebanî mehşkê min jî didine min. Ez ji xwe re eskerî ucret distênim xêra xwe. A wallah. Ya eyb e mirov pirsê eskerî ucret li vir çi xas e? Wala 15 hezar. 15 hezar! Ê wele ji dinê bi cem e çêtir e. Yaw 15 hezar didin dema ez dikişênim ez 5000 elden dîsa didime wiha. Ha sîstem heman sîstem e. Eyb e. Baş e. Lê ez te re tiştekî bêjim, bi şeref dîsa jî yê te baştir e. Bro baş e, mesrefekî min li vir tune. Hela. Xwarinam didine min cihê razan erê piçekî germ e, ti mesrefam tune. Ev jî mes ev jî Silopî ye. Ji ber wê naşewtê. Hejî ji vê sibê de divê çima naşewtê. Bro! Hînî germê bûya. Çi te çi kar dikir? Kuro mêjî çûye heliya ye helî. Tiştek jî fêm nakim ew dibêze. Ew dibêze. Çûye. Rebeno. Ê vêca te çi kir tu di wê tengavê de boxazê de tu li wir mayî? Na ez li wê derê dimînim. Min got bi şeref şûna ku ez welata xerab bikim min got ez ê riya xwe dirêj bikim. Niyeta min ew e ez ê di binê Efrîqayê de zanî werim werim hetanî ew kê Basrayê. Basra, erê. Ez ê werim Basrayê di wê de bikevim Dîcle û bi xwe bigihînim Diyarbekir lo. Ez hatim hatim binê Efrîqa Tanzanyê keştiya min tekerê wê got req û neteqiya. Welle. Kuro bi şeref la pêvek derew devê min dernakeve lo. Ya hê hê nû min derxistin ya hê nû. Bavê kê bavê. Ê tu xalê Şêroyî. Ê. Te ew keştî awlo bi destekî rakiribûna te tekelê wê lê xistibûna çênedibû. Ê law qey ez nefikirîm he. Ji ber me ewqa cemez biriya bû pişt ketibû ber min pişt. Ba ketiye pişta te. Erê. Pişt re ez ber çarşiyê çûm got ez lastîkî çiyekî bibînim bila bê çêke lo. Erê. Ez çûm hê ez negihîştime dikanê min hêrî milet tev dora min ketî xalê Şêro xalê Şêro heware kuro çi bûye divê keştiya xwe ji vir bikişîne divê ceme dihelê û divê em ê di bin avê de bimînin. Ez çi bikim çawa bikim ez çûm min hêrî rastî jî dihelê. Ez çi bikim vir de wir de ez eyn kezeva min tîne bi qelşê. Ê welat xerekirin tiştekî çawa ye ez kes qasî min nizanê. Min got bi şeref şûna ku ev vî welatî di bin avê de bihêlim hema min gazî wan kir min got werin ji xwe re cemedê bikin. De tu bawer bike hemû Afrîqayê bela kirin dîsa jî cemeda te xilas nebû. Lê ez ji hêrsa tînim ez dixwazim biqîrim ez naxwazim li wê derê biqîrim. Ez li wir biqîrim tu zanî wê çi bibe. Erê ez zanim. Ewa. Welat xerakirin tiştekî çawa ye tu zanî. Wey saeta te xweş be. Min got çiyak bilind tune ye çiyak nîşanî min dan. Ez çûm ser wî çiyayê hetanî Xwedê quwet da min û ez qêriyam. Ê wela min kilamek jî got. Min got heyla Şêro, heyla Şêro. Şêro çûye cemedê, cemeda wî heliya ye li Efrîqayê. Min kilameke wisa xweşî li ser got zanî. Û ez çiya da daketim. Ez daketim hatim jêrê miletê wî ji me bo wî çiyayê gotin kilama Şêro, kilama Şêro. Înca pişt re li devê wan rûneniştiye bûye Kilamanjaro. Çiyayê Kilamanjaroyê navê me girtiye. La bi şeref la. Xwedê di ber xwe nakir. Yanî ji dûrî hazira digotin xalê Şêro piçekî diçirînê. Bi bawer nedikir. Yanî navê Kilamanjaro te danî. Bi şeref te pir eyb kir. Erê wela te danî. Heke peyvek derew ji devê min derkeve a min vî agirê hanê de bişo. Ez ê ji xwe bişewitînim lê ez meraq dikim çi bû. Çi bû? Pişt re telefona min lê neda. Min hêrî. Foqê min in. Divê ez zimanê wan fêm bikim zanî. Dibê xalê Şêro dev di cemedê berde divê were were dibê. Me xeber dayî dotmam û pismamê xwe divê her yekê qalibek cemed dane pişta xwe. Kurdistan divê ji fokê û cemedê sipî bûye. Erê wele. Demek ez dereng mam me însiyatîf kar anîne. Hin caran divê mirov însiyatîf kar bînê zanî baş e. Îca kêf kêfa min e. Wele ez pênc ez pênc ya jî şeş deqê şû de ez ser pira deh derî bûm. Xwedê heq şahid e. Ez hatim wê derê ew wele rast e. De Kurdistan ji fokê û cemedê sipî bûye. Herê me fêm kir çi îşê te li vir heye ka tu wê bêje. Ah ez ê werim wê derê. Min hêrî ez dikim nakim ez germ nabim. Zanî hundirê min cemed girtiye tor li min dixe ez germ nabim. Ez çi bikim çawa bikim fikrek hat min. Min got bi şeref ez ê xwe bikujim herim cehenemê xwe germ bikim û ez ê paşê vegerim. Lê ez fikirî min got heke ez xwe bikujim ez dîrek diçim cinetê. Diya min ji min re digot, digot lawo derewa neke pir guneh e. Min got ez ê derewek biçûk bikim zanî û piştre ez ê werim cehenemê û vegerim. Ha wele min derew. Te çi derew kir? Ya ew foka ew cemeda ku fokê min anîbûn ya min got min aniye. Ha wele. Xwedê heq şehade. A ya cara yekemîn e min derewek kiriye. Ew jî ji bo werim vê derê. Yanî ev tenê derew bû ne? Ev qat ax ev tenê derew bû. Ya ez jî ez jî hatime li virê rûniştime ez te dihisim. Ka ka bînin komirê bînin. Ez hatime lê dihisim çay jî li me dixwe. Kebab ji we zêde şewtênim. Komirê bînin komirê ka ez ê bişewtênim. Ka bînin. Ez ê te çawa şewtênim. Ka te bisekine ay. Eskîmo. Eskîmo la. Wî. Xweş e ne we? Hinek hênik bûyî. Tî hênik be ha. Oh eskî Firat te çima şiq Ê wela ez ez diçim bi xatirê te. Diçê ku? Ê wela karê min xilas bû min xwe germ kir tu nabî xweyî danê ser min de qelaftiye. Yanî çawa? Tê çi dinyayê vêga? Erê. Qewlo hêsan e. Pir hêsan e tu naxwazî bi min werî. Ez dixwazim werim mala. Bi şeref. Dinya wilo tew cemidiye ne? Erê erê ana Cizîr û Silopî. Yê ji cemedê cemedê têr bibî lo. Walla. Erê walla. Ê ez werim ev der tev ser min zimet kirine. Ê çawa jê bê? Xwedê xebera te ev jî naşewtê. Şixro. Aş te re vê jî. Bes ev der eydê te ha tamam. Şixo naşewtê. Bila zivanê te be tamam. Hadi xalê şêra me here. Hadê hadê serkeftiş te ha. Wê eskerî û zilet dine te jî. Ridwan! Ridwan! Qiro tu dibînê devê cinetê vekirî ştiya. Ya ka ev îş e te Xwedê. Ridwan! Qiro derî bigire derî. Silopya. Wallahi kevê andra qaçaxçiye wî. Heya te jî hebû. Ya wela. Deriyê cinetê ser piştê ema kî were ev ê herê erê wela. Heya te jî hebe Ridwan. Em herin. Aha bêje ana em cehenemê nînin. Erê. Aha kal min binêre. Gavê xwe bavêje. Aha. Aha em hatin dinê. Em hatin? Erê dinya jî sahneyek e sahneyek. Erê ser serê me bû Shakespeare. Hadi.